Sara dema te xweş be. Sara em dixwazin nas bikin niha li taxa Lêliyê ye ya bajarê Qamişlo taxeke sereke ye. Çima jenetor heme pê nakevin doza çi dikin? Herî dawî jî daxuyaniyek derketibû gotibû erê rast e mazot buha bû lê ji bona kê jenetoran ji bona kê firneyan û ji bona kê veguhestina Çûn û hatina hundirîn yanî neqli daxilî êdî evena ji bo wan ne derbasdar e. Evena wê mazota wan bi awayekî erzan were pêşkêşkirin. Lê çima niha hinek jenetor dibêjin mazot buha bûye em nema karin bi vê se'ra han em bê ra bifiroşin. Kerem bike şalba te. Belê Aras dem baş ji bo te û temaşevanan jî. Rastî jî Aras mijarekî gelekî girîng e ku me re balê bikişîne ser û mijarê têxe rojeva xwe de. Ji ber em ji bîr nekin dinya havîn e jî ji bo yê germekî pileyekê germahiyê pir zêde van rojana de çêbûye ji bo xelk him kes nexweş dibin jî him jî alîkî din jî Pirsgirêka canatoran bûye rojeveke sereke li ta li taxan û bi taybet li bajarê Qamişlo. Rastî jî Aras ez niha taxa Hilêliyê me lê ne tenê taxa Hilêliyê jî vê pirsgirêkê dibîne. Taxa Hilêliyê ya jorîn û ya jêrîn jî û heman wextî de Kornîş û Minîr Hebîb ev gelek taxên ku ez niha navê wan di destê min de ye ez nas dikim ku bê kehrebe ne. Yanî belkî niha kerebê wan jî tê tenê şev du saet sê saeta tê. Lê rastî jî me gelek hewldan dikir ku em nas bikin sedema wê çi ye, çima pirsgirêk ev bi vî rengî derketiye. Niha sedema yekemîn ji ber kêmbûna mazotê ye, ji ber mazot tune ye. Yanî mazotê ku hebû jî li ê ku cenatoran ew xilas bûn. Li alîkî din me hewl da ku Em bi xwe bigihînin mehroqata, em bi wan re tewasil bikin. Rastî jî Aras, belkî me hinek agahî ji wan stendin. Yanî me gotin çima ev pirsgirêk derketiye, çima saetê em bê ra kêm bûne, ê canatora ê ku dide kerebê dide xelkê. Gotin rast e kêm bûye, ew sedem pirsgirêk derketine yan ji bo mazotê lê Hewldanê wan hebû civînê wan bi tenfîzî re û bi cihê pêwendîdar re jî çêbûbûn ku vê merseleyê çareser bikin. Tenê çareseriyekê demkî niha hatiye dayîn. Yanî niha te dî li bajarê Qamişlo depoyek heye ji bo mazotê. Ew depo jî li gorî canatorên ku hatibûn vemirandin bê mazot mabûn wê ser wan belav bibe. Ji bilî wê ha mazot namîne. Ji bo ev pirsgirêka sedema yekemîn ye ku niha gel pê re rû bi rû dimîne. Lê ez dixwazim vê yekê ji hin gel jî bipirsim. Zehmetiyê wan di vê germê de em ê bêtir ji wan nas bikin gelo kerebe tê nayê çawa ye. Niha dayikek min re amade ye dê kerem ke vir. Destpêkê dema we xweş be. Xwedê sebrekî bide we vê germê. Ew tê bidûyê we jî. Yadê Xwedê germ e. Û kehrebe li her deverê heyî cihê me tenê li vir tenê hilêlgê tune ye. Û dirin mazotê, mazot tune nîro em xwe di wê qa erdê didin. Niha kehrebê nîzamî aliyê we ne nayê? Na, tune ye. Û mazot jî dirin dibê me mazot tune ye. Nîro em xwe di wê qa erdê didin. Lawkî meşrû li wan erdê ye. Ew jî ji germa yanî em îdare nakin. Destê min halê min tu dibînî bi Xwedê ev 10 roj li ser textora ji ber vê germa hanê. Yanî wilo jî çênabe em jî behdilînin. Niha çend saetê we kehrebe tên tê nayê çawa ye? Îro çend roj xwe tune bû ne nîro ne êvarî. Bê mazot tune em dirin mazot tune ye. Û got de vedigerin şevê êvarî dayî me çar heşt pê xist çar 12 qut kiriye. Yanî hawilo li me tê. Yanî em jî guneh in yanî miletê me awayî xwedê wa pê şeş sala Yanî kar kir bi hevala YPK'ê bû. Heval erdê ye. Niha daxwaza we çi ye? Daxwaza me mazot ji me re werê qehrebê me werê xweşî çê bibê îca. Yanî em jî bihedilînin yanî em jî mirov piçkî ce rehetiya xwe em em deverkî neçûn em man welatê xwe. Ê em neçûn deverkî ê lazim xweşî jî û rehetî jî çê bibê. Gelek spas. Înşallah her kes dengê we gudar bike ê de kerebê ji wer bişê mazotê çareseriyekî bibîne. Gelek spas ji bo te. Sax bî. Belê Aras ev dayikekî rast jî ji ber hevjîna wê nexweş e li erdê nikare gelkî biştexile lê niha ya bo yek din min re amade ye wê ew bêtir ji me re şîrove bike zehmetiyê wan û him kêmbûna kerebê wê pirsgirêk çawa were çareserkirin ya bi kerem ke vir destpêkê rastî jî pirsgirêkekî Bingehîn e divê însan ser nîqaş bike, guh bide ji ber dinya havîn e jî. Niha hûn tunebûna kehrebê rastî jî hûn çi zehmetiyê dikişînin yanî ji ber dinya havîn e? Bi rastî heval kahrebe em hêvî dikin ke hevalê me nî mehrûqata, hevalê me nî ê li ser karebê disekinên ji ber dinya havîn e. Bi rastî însanê zarokê biçûk hene, ê îxtiyar hene, nexweş li erdê hene. Hema ev demek ê bi xwe ê motora yanî êvarî saetkî di dua didin me dibê mazot tune ye. Saetkî di dua didin me qut dikin dibê mazot tune ye. Bi rastî em dirin heta gaziyê jî em dirin gaziyê jî ew jî mazot tune ye. Hema em welêtkî me wê rojê hebû me got em ê herin banzînê banzîn jî tune bû. Yanî hêviya me ji heme hevala heye ev ê gil ser mehrûqata disekinin, ev ê gil ser karebê disekinin. Em bi hêvînê wek malê xwe, wek dayikê xwe, wek birayê xwe, wek xwişkê xwe gil va însana binerin. Ji ber bi rastî însanê me keda wa pir e. Di hilêliyê de û dervî hilêliyê û li gelek ciya yanî keda wa pir e. Em bi hêvînê bêhtir li ser vî karê xwe bisekinin, vê sîra mazotê biwehedînin. Em çûn mihacir do bi 85 sinta dan me. Em hatin a mala a roj, a mala hecî, ji me re got bi 75 bes tune ye. Em bi hêvînê siyara va me a xaseten a va ereba yanî biwehedînin, bikin sîrek, di her ku sîrek be. Û em bi hêvînê bêhtir jî a va mewlida yanî mazotê dikaribe bidin wa. Însanê me qedehek ava cemidî vexwin, hinkî li ber vê meruhê min xwe pal din, te nas kir. Yanî em bi hêvî ne roj li rojê bêhtir. Û bi nisbet ji bo karebê jî bi rastî em dibihîzin li gelek jiya va heyî didin wa. Yanî saeta wa xweş diteebin ew jî di vê germê de ew jî cehda xwe dikin, keda xwe dikin, em spasiya wa dikin. Saeta wa xweş. Bes em bi hêvî ne bêhtir em di havînî de ne, dinya germ e, bêhtir li ser karê xwe bisekinibin. Karibin wacibê xwe bi cî bînin. Meselen ev cê bê karebe îro ku bê karebe mayî ku karibin karebê bigihînin wî cî jî bi rastî em memnûn in ji wana. Rojkî berî rojkî an em dibêjin li ba mezel tê, li dawiya gund tê, li gunda tê. Yanî a beled jî çêkin, a hilêliyê jî çêkin gelek cîn bê karebe ne em bi hêvî ne rokî berî rokî bên çêkirin bi rastî saeta wa xweş ew jî diteebin ne got ino em dev tavêjin wa na bi rastî saeta wa xweş bes em bi hêvî ne roj berî rojê sera vê mazotê biwehedînin ji xelkê re û ev karebe ji vî miletî re çêbibe ji bo karibin rojê tên dengê cadê dengê cadê qut bikin û gişî hemî jî yanî em memnûn in ji wa hemî jî xwedî ked in û xwedî te'b in. Em karin vê bêjin hevala hêja û saeta we jî xweş be. Spas Xwedê li we jî binere û êdî ev pirsgirêk were çareserkirin. Ji ber rastî jî pirsgirêkekî mezin e û dinya havîn e ev mero nikare tê jiyan bike. Gelekî spas înşallah her kes dengê we jî gudar bike ji we re çareseriyekî bibîne. Spas xweş be. Em bi hêvî ne rojkî berî rojkî ev meseleyê mazotê. Û kahrebê ki çareser bibe û saeta wa xweş. Em memnûn in ji wa û karê wa û ji we jî. Saeta we jî xweş. Her hebin. Belê Aras bi vî awayî ye ê ku bi taybet taxa Hilêliyê jor û jêrîn û him jî Munîr Hebîb û him Kornîş û her wekî Hara Tey û him em bêjin gelek harê din jî hene ew bi xwe jî Bê kehrebe ne yanî gelek pirsgirêkên canatora bi vî awayî derketine. Rastî jî em ê her dû vê meselê de bin heta ku em vê çareser bikin êdî dengê gelê xwe jî derxînin. Rastî jî ji ber çareserî ew e ku him mazotê jî bidin him pirsgirêka kehrebê jî çareser bikin yanî gorî ku xelk jî daxwaz dike lê rastiya rast me dixwest em xwediyê em bê re jî ê ku li vir Yanî em ji wan jî guhdar bikin lê bersiv ji aliyê wan de nehat dayîn ji bo wê jî em neçar man tenê alîkî bigirin û hem jî mehrûqat jî nikaribû peyam bidana ji ber me gelek hewldan kirin lê bersiv ji. aliyê wan de nehat dayîn lê ji bo wê jî êş û zehmetî ku gelê me dikişîne bi vî awayê ku her kes bi wan re bibe alîkar û çareseriyek ji bo kehrebê were dayîn yanî bi giştî me rû dikare bi vî awayî bêje. Belê, Sara beriya ez xatirê xwe ji te bixwazim. Tenê em dixwazin vê agahiya han piştrast bikin ji te meşevana ji ber niha gelek kes li me dinêrin. Xediyê xwediyê jenetora çi gotinê didin ber rê xwe yanî çi dibêjin? Dibêjin mazota me buha bûyî ji bo lomkirina me kahrebê pê dixin yan jî çi meseleyî? Aras mesela mazotê jî me got yanî ketiye rojevê de yanî xwedî em bê re bi giştî jî belkî gelek gel deng nîşanî me dan jî xwedî em bê re ji wan re deng şandiye û çûne cem wan jî ji wan re gotine lê xwedî em bê re dibêje mazot tune ji bo wê pirsgirêka sedem sedema ku niha kerebe em nikarin bidin ev e. Ji bo wê jî yanî bi mazot tune ye. Yanî gorî ku xwedî em pê re dibêjin bi vî rengî ye. Îda yanî gel jî bi vî rengî dibêjin. Yanî pirsgirêk ew e ku him mazot jî tune ye û him jî carna tedî pirsgirêkên kebl derdikevin, kebl tê qutkirin him jî carna Dinya germ e, heraretê cenatorê re dibe, êdî xera dibe. Yanî ev pirsgirêkên bingehîn in ê ku ku kehrebê nadin xelkê bi vî awayî derdikevin. Gelekî spas Sara, nûçegana me Sara Hesen ji bo te û ji bo kamîrevanê te. Hûn bi awayekî zindî ji taxa Lêliyê ya bajarê Qamişlo li gel me hazir bûn.